Ez Sînemxan Bedirxanê Kurdistanê me slavên germ bo we rê dikim. وجه آزاد صلاح الدين سعد الله ما kurê Sînemxan Bedirxanê me şhewlêrê Kurdistanê slavê digerim û rêz û hurmet bo we hemiya. Ez û Sînemxan gelek keyfa me hat ku kiça me û xweşka me Bêrîvan Aymaz xwe berbijêr kiriye bo şarevaniya Koln. Em bi germî û bi tundî û bi xurtî piştgiriya wî dikin û hêvî darin hemî Kurdêt me piştgiriya Bêrîvan Xan bikin. Şima fexr û şanaziye bo me heker ser bikevit û înşallahî dê ser kevit. Bajara Koln bajarekî taybet e bo Sînemxan çima rehmetî bavê wî Mîr Celadet Bedirxan li wêrê demekê jiyana xwe li wêrê boran. Dubare silav û rêz bo hemiya û înşallah Bêrîvan Xan serkeftî bit roja yekşembê. Silav û rêz.